Bi helkefta Cejna Qiyametê ya Pîroz Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê nameyeke pîrozbahiyê arasteyê Mesîhiyan li Kurdistan û Iraq û cîhanê kir. Di nameya xwe de pîrozbahiyê de Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Cejna Qiyametê a Hezreta Mesîh li welatiyên Mesîhî li Herêma Kurdistanê û cîhanê pîroz kir û xweştirîn hêvî ji bo wan xwest û got ku bi hêvî me ev cejn cejneke xweşî û pîroz be. Bi hêvî me Xwedayê mezin nimêj û rojiya wan qebûl bike û rojên cejnê di seqayeke xweşî û şahî de derbas bikin. Her wiha Mesrûr Barzanî got, Bi vê hilkeftê em tekeziyê li ser pêwîstiya çanda pêkvejiyan û lêborîna olî dikin ku bingeheke giring û ciwan e li Herêma Kurdistanê û bi hêvî ne giyantiya pêkvejiyan û biratiyê di navbera hemî netewan û hemî olan de gul bide û mirovatiyê dûr ji astengî û êş û azaran birêve bibin.